Xêr û xilmet yek ji erkên herên serekîye li ola Êzdiyatiyê de. Loma dema mirov tête pirsgeha pîroz a Laliş yekcar çavê mirov diçe xilmetkarên mala Şêxadî. Ku ew kesên Êzîdî heger dilê wan yan jî viyana wan ji bo xêr û xilmetê hebêt dên Lalişê de xilmeta wê dikin. Paqijkirina wê û her karekî dî bêt wekû erkê xwe yê olî dibînin. Li Êzîdxanê de em ê behsa xilmetkaran li Lalişa Nûranî de bikin. Xilmetkar her kesek dikarit bête xilmetê, me çû care negotiye kesî nê xilmetê. Xilmet ya her kesekî ye, xêr ya her kesekî ye. Em çû care nabîne kesî nê xilmetê û deriyê lalişê bo xizmetkarê vekiriye. Ji zemanê berê de ev mala çû care bê xilmetkar nebûye, bi sedê xilmetkara tên û xizmetê dikin û bê beramber jî bi rastî jî em daîmen jî dua dikin bo wan kesa wekî ji mala xwe tên û bê beramber jî tên xwarina xwe jî tînin û nivînê di xwe jî tînin û gelek roja jî li vê derê dibin xizmeta vî cî dikin. Her xizmeteke hebe, çî avakirin bit, çî zeytûn bit, çî zeyt bit, ka çî tişt bit, paqijkirin bit, xizmetê dikin bê beramber. Vê xizmeta xwe xilas dikin û çine malê xwe. Xizmetkar me gelek xizmetkar heyne. Hejmareke mezin me heyne seranserî mintiqê di Êzidiya têne vê malê û xizmeta vê malê dikin. Ew xizmetkar jî di wextê tên bê beramber e, bi xêr tên li ser xatira îmanê û axretê û bo xêrê tên. Sifetê xilmetkariyê ji wê teyn xilmetkar wextê têt lazim nefsawiyek kin bit, wextê tête gelî û kubarînik nebit, bêt vê xilmetê biket da Xwedê jî bo re bi xêr bivîsit. Xizmetkarê lalişê me dibîne xizmetkarî ferraş, ferraşê lalişê. Karê me çira û hilkirinin di vê malê de. Wekî dî jî carna şarî xizmetkara van dera paqij dikin û ew dikin. Û li ber derî rûnên harîkariya mala feqîrî jî dikin. Karê me ev e. Hêvara wextê xizmetkar têne vê derê dest bi xizmetê dikin. Ez jî wekî xizmetkarek bi wan sayiqê trekterê gilêşê wan ji vê derkê dibeyna ji derve. Şolê me ev e. Çira hilkirina û xizmeta vê malê dikeyn û pêşwaziya alemê dikeyn yekî bête vê derkê ber derê Şîxadî. Ciwamêrê gelek hindek dên xerîb in. Şixwe nizanin karê vê derkê çawa ye. Bînê wisa wisa ye û gel tên heta bi jor hundir û nîşê deng bînê wisa û karê vê malê wisa ye. Xilmetkarê Lalişê gelek xilmetkarê tên. Hemû roja hindek tên, hindek îniyê tên û çarşembê jî tên. Wextê bêne Lalişê şolê wanî diyar e. Paqijkirina vê Lalişê hemûyê xilmetkar dikin û ew xilmetkar bêyî beramber tên. Xwebexş tên. Û her kesekî bêt xêr e. Yanî evî gelî hemûyê li van roja, li van zivistana, li befir bit, baran bit, Ew xilmetkat her tên lalişê paqij dikin. Û hinde xilmetkarê wê tên wekî niwe şoleke bi dîwarekî lêkin, bernayek bi tiştek bid, ew ji wê tên tên her xêr şol dikin. Kes bêyî Diraf yanî belaş in hemû bi xwebexş tên şol dikin. Xwarina wan, mesrefa wan jî hemû ji kîsê wan e. Xwe bexşe hemû jî her kesekî bena bit her kesekî qarit xilmetê biket em bêjînê tên ciwamêra bê beramber. Heke me ber ço ji ciyekî jî înan ew jî heke seyarê xwe jî bên her bê beramber tên. Xizmetê de bi rastî jî dibê teqsîrên hemû. Xizmet wisa ye xweş e. Ew xizmetkar wextê têne gelî em ê li vê malê ez û bavê çawîşîn em serweriya wan dikeyn tiştekî hewce bin Pirsiyareke wan hebêt wextê de paqijkirina gelî tên paqij dikin. Em serweriya wan dikin her tiştekî hewce bin em bi wan qedim dikeyn tiştekî hewce bin. Her kesekî bi xwazit bête vê xilmetê ne şert e kiçik mezin bes be ne kiçik gelek in. Bi tir jê 18 salî ne, 20 salî ne, 30 salî ne ne şert e ev bi emrî. Berê no jî bav û bapîrên min jî li vê malê xizmet kirîne. Bi rêya wan min jî dît ez ê kiçikok mezin gel wan hatime vê malê xizmet dikirin. Min jî çav li wan kir ez fêrî xizmetê bûm heta nû ez man 10 12 sal in heşt sal in ez li vê malê xizmetê dikim. Ha sibê dê rast bîn xizmeta vê malê dikin heta rojava jî. Xwedê erkê me ez rabim çira û hilkirinê vera. Wekî dî xizmetkarê dî tên van dera paqij dikin. Mesela ez daymen teqrîben vê derkê me. Xizmetkarê dî piştî nîvra tên dest bi xizmeta xwe dikin. Bes ez şev û roj jê li vê derkê me. Jin û zelam hemû li gelêk tên û herê ku xilmeta wî ye. Xilmet cerûfkî bi vî gelî xirê paqij dikin. Erdekî çekey ew bitit şon bi avê. Tu dibînî maşallah gelî çendî paqij e. Ew xilmetkar vî gelî hemûyê paqij dikin. Û em rica ji xelkê xweş dikeyn wextê têne vî gelî bila hinda zibil û gilêşê xwe nehavêne erdî. Û kesê bê teyereke qûnkeke cigarê ji erdê raket û cê zibilî ket ew ji bo wî xêr e. Yanî serbilindî bo me ye ev xilmetkar têne vî gelî Xwedê xilmeta xira qebûl kat û xilmetkarê me gelek zav in maşallah. Ji hemû êzdiya tên, şingarê tên, başkûbezan tên, welatî tên. Her xwebexş in hemû tên ji berê xwe ve herê ku têt û xêra xwe. Xwedê heta heta Xwedê bo me diketim qayîn em dê berdewam bîn. Û heyne cemaetê dî jî hindekî dî jî heyne me fêr kirîne ew jî carna çina xizmetê wan jî dest pê kiriya ew jî fêr bûyîne çina çira. Na ew ê heyî jin ji tên bi xwe xizmetê dikin ew ji xêr e çi kesanekî bêt bi xwe xizmetê biket xêr e ne şert zelam bit ew jin bitin. Cihê wan ê sabit ku li hêre mîn nîne bes rojê dejna tên hindek xurfayne wan bi xwe girtine xerazî wan tê dane têne wan xurfa tata xizmeta wan xilas bitin. Rojê dejnan dimînin li vê derkê. Bes ez mala feqîrî dimînim. Her kesekî bêt me bir me te deriyê vê malê jî vekiriye bo hemû xilmetkara. Bes ba xilmetkar wextê bête vê malê gerekey paqiş bit î safî bit î bê gunhe bit bête vê xilmetê. Î kubarî nik nebit, mezin kirin nik nebit, î bi tenezul bit, î bi îhtiram bit, î bi marîfet bit bo vê malê. Ew bê beramber e. Ew hemû tên bê beramber bi xêr tên. Dibêjin bi xêr heca me ye em dê xilmeta heca xwe bikin bê beramber bi xêr ser xatira îmanê û axiretê bo wan da bi xêr bête binivîsîn. Na her înî tên, her îniyê carekê tên. Tên gelî paqij dikin û dişon û diçine malê û wextê me jî bivêt em derekê ava keyn an aqidekê ava keyn an nîşanekê ciwan keyn em bi ciwaba wan deyn ew jî tên harî me dikin bi xêr dîsa bo vê malê. Xwedê em têne xizmeta şîxadî, têne berva xasa hema, bi cerefkî malîn û têne vê xizmetê înî bi înî. Û çend sala têne zeytûna û xizmeta şîxadî dikeyn û bo me bi xêrê binivîsin bo êzdiya xirê û meş navda û bo hemû êzidiya. Êzdiya hemû ya û şîxadî bi tên cerifkî tên xizmeta ber xasa dikeyn. Bi xêra şîxadî bi xêrê binivîsêt û bo hemû û şîxadî dêrêkî xêrê bo xira vekat û bo meş navda xir şîxadî û têne zeytûna têne xizmeta cerifkî li ber xasa dikeyn bi xwe û. Xêr dikeyn û înî bi înî tên. Ya Şîxadî. Çarşemba û îniya gelek xelk tête Lalişê. Li wan her du roja xilmetkar zaf tên. Yanî rojê îniya bêjme te heta du seda sê seda têtin. Çarşemba sedek têt. Roj de adî şik hindek tên çar in, pênc in, sê ne her hosa tên. Yanî rojê dî xilmete kêm e. Xutê xilmet hebit her têlefonekî bikeyn ew ji xor tê tên ciwamêra. Yanî bi têlefonekê xabir key xilmetkar werin xilmet way Tirimbêlê ser hesaba xwe dikin û tên xilmeta Lalişê dikin. Xizmetkar ne ji kesî ne. Ji kesiyê Mala Şîxadî wek Babê Çawîş e, Pîr Seîd e, Dayika Banî ye. Ev e ji kesiyê Mala Şîxadî, xizmetkarê Mala Şîxadî ew sabit in malê de. Xizmetkarê dî dê ên xizmeta xwe xilas kin çine mala xwe namîne li vê derê ve. Xizmetkarî bo Xwedê ye. Keyfa mirovî bi rehma Xwedê têtin. Mirov şolekî bo Rebbil Alemîn biketin. Ne bo beşerî ye. Ne yek bêj de were vî şolî bike wî bike û xizmet bo Xwedê ye. Berî no bav û bapîrên min hatine vê derê xizmet kirin. Bes îcar no ew nemayne. Babê min jî mezin bûye bi emir niqar bêtin wekî berê. Vîca me şûna wan girt. Esan me xizmetê şûna wan. Gelek in xizmetkarî xizmeta vê malê gelek şekil heyne hindek ên bi destê xwe dikin wek teba xwe dikin. Û hindek jî tên bi şîret û nesîheta li xilmetkara dikin, bi zimanê xwe dikin, wek şîreta li xilmetkara dikin, qewla dibêjin, beyta dibêjin, teşcîa xilmetkara dikin da keyfa wan bêt bitir xilmetê bikin. Kiçik jî tên û cihêl jî tên. Keç û cihêl li nik me ferq nîne li kîşka û cihêla jî her kesekî bêt derî vekiriye. Xilmetkar hemû dizewicin. Xilmetkar hemû dizewicin. Ev yê ez dibêjim ku êne vê xilmetê hemû dizewicin û zewac û mal û piçûk heyne. Hinek jî hêj dicihêlin jî bes dizewicin. Bes heyne me ez û Babî Çawîş, Pîr Seîd im û Babî Çawîş li gel min û xwişkeke me jî li gel me day êro. Em şikestî ne. Şikestî yanî zewacê naket, tarik e, xilmeta vê malê diket heta mirinê xwe bexşe yanî bi xêr. Wek me em serpiştiya wan dikin. Em Xwedê em têne ber xasa, em tên hemû xasat, ber hemû xasat cerifkîn malîn û xilmetê dikin bo çî xadî. Em Xwedê zelam gelek wê tên û em jin gelek tên û gûniyaz ew dikin û ew malin û cerifkî tê dikenê û piçûk xir tên û kîşkin û jinin û zelamin û gelek. Ewan wek cemîye wehî xilmetkar e. Cemîye wehî yanî diravî nav xwe da zengînê denê xelkê gundî detê wek mesela gelek gundê tên zengînê di gundî de'ma wan dikin. Xelk xêrê pê diketin. Bo wê mesrefa wan e hatin û çûnê. Ê nebit ew diravî jê nastînin. Bes ê hebit ez bi xwe rûnêm gelek cara dê diravî xir ken 5000 10000 herêk cemaet ket ez xwe gelek cara li gel wan rûştî me xitê xir ez jî li gel wan da. Ew xilmetkar hewil serwextê şîxadî ev xilmetkar tên. Hewil serwextê şîxadî xilmetkar tên bes berê zemanê berê bes başik û be'zanî hatin. Xilmetê, xilmeta zeytûna ya rezî û evî şolî hemûyê behrabtir baş ku bazane. Bes piştîngî xelkê dît ev ne tê bi xwe xêrê dikin ku em jî deyîn bi xwe xêrê kin yanî zêde bû. Xizmetkar wextê tu tê de çi karekî di lalişî de bi dest davêtê nabêjte ve ne şolê min e ne ve xizmeta filan kesî ew tişt nîne. Ez çi xizmeteke ha bi dest davêtê wekî darçandin bi neqilkirina bermîlê di gilêşî wan bi her çi xizmeteke ha bi dest davêne nabêjin tu cewazî di navbeyna xizmetê de nîne. Nabêjte ve ne tabê min e nîne ew tişt. Taban xizmeta gelî gelek e yanî carna wextê li havîna û bihara Çê bi 300 400 mal tê tevî gelî bice tu bizana alem çend gilêşî kom dikete serê ewî xilmetê xirê paqij dikin û çê dikin. Gelek cay dê mî xizmeta xwe xilas kirin, gudariya ilmî dikin, gudariya nesîheta dikin, gudariya beyt û qewla dikin. Gelek fayde li me dibitin xizmeta mala şîxayî de. Xwedê heta niho kesî ne êzdî nehatiya. Yekî bivêj bê xizmetekê bi xwe di vê malê de bikin em men'a wî nakin. Em fêr dikin çawa bimalin, çawa paqij kin, a ewa xwe pavêne kê derê, nîşana ciwankirina nîşana em fêr dikin, mesel paqijkirina hewdaya, înana daraya û gelek xizmetê dijî heyna. Ne erke ser, ne îcbariye ser. Ew bi xwe dikete xêr tête wê xilmetê diketin. Ne îcbariye, ne erke. Binemalê xilmetkara li Başik û Bazan wê tên bes êt eslî eslî ser wextê Şîxadî. Dervey Lalişê jî hemû gunda qup heyne, aqid heyne, xas heyne, dîsa çin paqij dikin, lê ziyaretî dibin, dara lê diçînin, xelkê fêrî xilmetê dikin, fêrî ziyaretbûnê dikin, fêrî merîfetê dikin, fêrî îhtiramê dikin, keyfa xelkê jî gelek bi rastî bi xilmetkara tê diçe ku xilmetkar tiştekî ciwan e. Tiştekî di dinyayê de, di êzdiyatiyê de em dibînîn ji xilmetê xweştir nîne bi rastî û ciwantir nîne û bi xêrtir jî nîne.